ئەم کاتەتان باش چەند ڕۆژێکە شەڕ و پێکدادان لە نێوان سوپای تورکیا و پەکەکە لە ناوچە سنوورەکانی هەرێمی کوردستان زیاتر بووە بە تایبەتی لە سنوورەکانی ئامێدی سەر بەدهۆک. سوپای تورکیا ڕایگەیاندووە لەو ناوچانەی کە کۆنتڕۆڵی دەکەن هێزی پێشمەرگە و پاسەوانی سنووری عێراقی لێجێگیر دەکەن. هەروەها وەزیری بەگری تورکیا ڕایگەیاندووە بە درێژایی 30 بۆ 40 کیلۆمەتر لە ناوچە سنوورەکانی هەرێمی کوردستان شتێنێکی ئەمنی دروست دەکەن. بۆ گفتوگۆی زیاتر لەگەڵ ئەم بژارەدا گفتوگۆ لەگەڵ بەڕێز عەبدوڵڵا دەمیر باش سیاسەتکاری ناوداری باکووری کوردستان دەکەین. بەڕێز دەمیر باش ئەم کاتت باش. سلااو ڕێز و حورمەت جە هەموو کوردستانیانە. بەڵێ بەڕێز دەمیر باش ئامانج لە دەستپێکردنی ئۆپەراسیۆنی ئەم جارەی دەوڵەتی تورکیا بۆ ناو خاکی هەرێمی کوردستان کە گوایە بۆ کۆنتڕۆڵکردنی چیای گارەیە و ناوچەی زاب ئامانج لە ئۆپەراسیۆنەکان لەم تەوقیدەیە چییە؟ یەکەمین ئەمی تشتی کارم بێژن داگیرکەرێن کوردستانی گەل تورکیە گەل عێراق گەل سووری گەل ئیران ئارمانجەوان ئەوەکی ناخوازن سەد ساڵا 21دا ئازادیە کورد و کوردستان پێشکەبێ مافێ کوردا پێشکەبێ نەتەنی ئاخا کوردستانی لە جیهانێدا ji bo pêşketina mafê Kurda ji bo azadiya Kurd û Kurdistanî tiştekî hebe dixwazin Kurd dayika xwe nebîne. Ji ber wî ev dagirker di navêna wan de alozî nakokî hebe jî ew ji bo tênebûna mafê Kurda û tênebûna îrada azadiya Kurdistanî bi hev dikirin. Ji ber wî armanca wan dagirkera jî evekî dixwazin Rojalata navînda êdî Kurd û Kurdistanî negîjin statûkî siyasî. Çünkü ew hemûna xwe ser tênebûna Kurdan û Kurdistaniya dibînin. Lê divana da Tirkiye herî tiştê dijwar dike. Çünkü Tirkiye nakimkî û alozî hem li dervê welatê xwe û hem jî nav welatê xwe da gelekî زیاتر تماشا کرد و دبه. لی ترکیه نبین ناتو و نبین روسیا داشتی aslında nakoki و alozî her çefred ve edi itibarı nemaye. Yani hele ki NATO'yla itibarı nemaye, hele ki dinav Rusya'da emejin hatta berida edi kıymete nemaye. Yani Türkiye jinizane cana çıpke. Jiberi evya doğumre Türkiye'de jî windibînin ki xitmandinekî aborî, xitmandinekî siyasî û civakî dijî. Türkiye dixwaze ji ber vî jî vî xitmandina siyasî û aborî û civakî pêşve bixe û ji ortê rake tek rêkekî dibîne. Dibêje ez xilasbûna xwe di azadiya Kurd û Kurdistaniya ji ortê rakirim. Ev dibîne. Yani dibe ki ez Kurda pine bikim, ez ê xilas bim. Ji bo vî tiştî du silah bikatîne. Yek nîjadperestiya nastema Türk û yek jî ola İslamê dibêje ki em Türk İslamın. Gawa em Türk İslamın lazim e em xwedî ümmet bin û em xelîfe bin ew heyalê xwe Osmanî, heyalê xwe Turanîst dixwaze bikar bîne. Ji ber wî ev dagirkerî îronî heye. Zûdatirînekî dixwaze Başûrê Kurdistanê û dixwaze Rojavayê Kurdistanê îlhaq bike. Êdî ev ne tenî dagirkerî ye. Ez bawer dikim dixwaze hemû parçeyê Kurdistanê li wê derê îrada Kurda ji ortê rake. Mesela wî ne PKK ye. Mesele em bêjin Başûrê Kurdistanê îradekî heye dixwaze vî tiştî xilas bike. Yani em ya zanibin Kurdên baş û xirabtin heye ji bo wî. Hemû Kurd ji bo wî eger azadiya xwe dixwazin se ji bo wî asteng e û gerekî lazim e ji ortê rabe. Eger Kurdekî alî girê wî ve jî piştiniya wî bike wî li hemberê Kurda dixebitîne li dîrokê jî em zanin paşê ew pêgirtiyê Kurdên bixwe ra wan ji ortê rake. Berez Demîrbaş بله بگویم پێت وایە سوپای تورکیا
لەو ناوچانە کوشێتەوە کەم جارە ئامانجیوی دەڵێ کۆنتڕۆلکردنی چیایگارەیە پێتان وایە لێ بکشێتەوە یاخود لێ جێگر دەبێت سوپای تورکیا؟ Ez bawer netenî mesele çiyaygarê ye. Dixwaze Başûrê Kurdistanê bi tevahî dagir bike. Çünkü dixwaze xewn û xeyalê Misr û Kerkûkê bîne. Dibêje li binê axa Kurdistanê, ser axa Kurdistanê çi dewlemendî hebe ez ê bigirim û vana bidin cîhanê xitmandina siyasî krîza aborî ez ê ji ber wî awayî bikim. Bilin deva Osmanlı da Abdülhamid hiç tiştî digo. Digo me gerekî cî onda kir lazım e em bikevin şerê cîhanê duemîn em ê lazım e wan ciyekê me onda kiriye. Xitmandina aboriyê û xitmandina siyasî bi dagirkeriyê em ê xilas bikin. Şerê cîhana yekemîn ev tiştkir ئەگەر بگەڕێنەوە بۆ ڕۆژی باکووری کوردستانیش لە باکووری کوردستانیش ئۆپەراسیۆنی پۆلیسی درێژەی هەیە ئۆپەراسیۆنی سەربازیشی لە باکووری کوردستانیش درێژەی هەیە ڕەوشە بزوتنەوەی سیاسی کورد لە باکووری کوردستان چۆنە ئێستا؟ یعنی ڕەوشە باکووری کوردستانی دixwaze qîrkirina siyasî, qîrkirina aborî, qîrkirina civakî û çandinî ortê Deyne û Kurda biqedîne. Mesela em dibînin ki her roz siyasetmedarê Kurd digire û şaredariya Qayyum dabêje. Arman çi ye? Dibêje ki ez îrada azadiya Kurdan ji ortê rakim. Mesela haziriya Qayyum dike. Hêyekî jî nîgariya Kurdistana Bakur ji ortê rake milletê feqîr û em bêjin xizan dike dixwaze koçber bibin û ew axê bi çetan evê ke çetêke haniye bi wan tije bike. Çünkü wezîrê wanê karê hundir Süleyman Soylu'yu tiştî digo. Digo evê ke peraber hatine welatê me hûn zalimin em stratejîk nêzik dibin. Bilê ya çi heye? Dibînin ki her dişe nüfusa Kurda zêde ve dixwazin ev nüfus kêm bikin Kurdistanê û Kurda vala dikin û şûna wan jî em bêjin netewê dimtînin û em bêjin Türk İslam sentezî ya jî senteza Şîî veya Sünnî fark nake İslamîst bînin deynin wê derê çeta deynin ji wekî Kurdistanê ji ortê rakin. Cihêrekî jî ciwanê me di nav xizanî da bêîş û bêkar dêrin wan di rêya mafya di rêya em bêjin narkotîkê wan tişta da dixetînin. Hêrekî tiştê bêelaqî didinkirinê dixwazin civakê xira bikin. Herî tiştê din jî dikin dixwazin ev selefî û em bêjin ev sîstema fundamentalistî aslında ew jî pêgirtiyê dewleta Tirkin wana li Tirkiye xurt bike li hemberê Kurdan. Hûn zanin gelekî dûdirêje li Diyarbekir gelek jiya van selefiya piştgirî dike. Wan pêşiya wan vedike li Diyarbekir êrişê ciya dikin, êrişê parka dikin, gelek jiya rêxistinî dikin wan asteng nake. Ama siyaseta Kurd û Kurdistanî tehamûl nakin. Daha Kurd bên berhevdû êrişê wan dikin. Lê van selefiya van pêgirtî wan em bêjin cerdewanên siyasî pêşiya wan vedike ji bo kî dixwaze salên otî da cerdewaniyetiya leşkerî kiribûn pêş neket. Lê îjarê dixwaze cerdewaniya siyasi amade bike بەڕێز دامیر باش با من پرسیاری کە بکەم بەڵێ با من پرسیاری کە بکەم لە ساڵی 2013 بەڕێزت سەرۆکی شارەوانی سوور بوون لە ئامەد و منیش وەکو ڕۆژنامەنووسی ئەو کاتە سەردانی بەڕێزم کرد چاوپێکەوتنێکی ڕۆژنامەواریم لەگەڵ بەرستان ئەنجامدا. لە پاش 2013 سیاسەتی قەیوم لە باکووری کوردستان لە 2014 هاتە ئاراوە بە بۆچوونی ئێوە لە ئێستاە چارەسەر بۆ قەیومی جۆلەمێر کچێکە حکوومەت قەیومی داناوە لە جێگەی سەرۆک شارەوانی دەم پارتی ڕێگە چارەسەرەکان چی؟ یعنی ئارمانج ئەوەکی دەبێژن گەلێ کورد
irada xoya naslami, irada xoya çandî, irada xoya siyasî û irada xoya ziman da ortê got ki em dagirkeran qebûl nakin, qeyyûma qebûl nakin, zihniyetiya dîktatorîyan qebûl nakin. Lê dewlet jî ana besîva wî dide. Dibêje eger tu irada azad nîşan bidî ez vîya qebûl nakim, ez ê qeyyûm bikim. Lê tenî mesele ne hekkariye Colemê. Ana dixwaze hazirîtke 25 şaredarî hazirîtkekê qeyyûm babêje. Armanca qeyyûm ne tenî şaredarî bi dest xe. Yekemîn dixwaze irada azad ji ortê rake. Do dixwaze aborî bixe dest, qirêjî û nebaşî bike. Me dît ki qeyyûma hundirê şaredariya bi diziyê wara kirine. Gelek şaredariyê me vî tiştî dike. Tabii hem bi vî rê dixwaze dizîtiya wan jî dernekeve ortê, sêmî jî dixwazin bi ser şaredariya qeyyûm babêjin ev sîstema Türk İslam dixwazin li Bakur, li Başûr, li Rojava saz bikin. Yani ji cîhanê re vî tiştî dibêjin. Dibêjin win Kurda ji me re bêlin, win çi dixwazin em ê bidin we. Yani li cîhanê win zanin krîza siyasî û aborî jî heye. Mesela navêna Ukrayna û Rusya re problem heye, rojhilata navîn de gaz xwezayî heye. Dibêje ki ez ê gaza xwezayî ji we re peyda bikim, lê win karşê min nebin ki ez Kurda tune bikim. بەرز دەمیر باش چکە کاتەکەم کەم ما ببوورن لە لێدوانی ڕەجەب تەیب ئەردۆغان لە دوو ڕۆژی ڕابردووە لەوەیە کە چاوەڕێی ئەوە کە بەشار ئەسەد سەرۆکی سووریا بانگێشەکەی ڕەجەب تەیب ئەردۆغان پەسەند کا بۆ ئەوەی کە گفتوگۆ لە نێوان حکوومەتی تورکیا و حکوومەتی سووریا بێتە ئاراوە. پێتان وایە ئاسایبوونەی پەیوەندەکانی تورکیا و سووریا لەسەر چ بنەمایەکە چکە ئەردۆغان ڕایگەاند بوو کە ئێمە قبوڵی ناکەن لە ڕۆژاوای کوردستان هەرێمێک بۆ کورد بێتە ئاراوە، قەوارێکی سیاسی بۆ کورد بێتە ئاراوە. Bilin divî siyasetê de rûreşîkî û dirûtîkî pir mezin heye. Heyan ha navbêna Tirkiye û Sûriye Esad û Erdogan da jî nakokî û alozî hebû. Lê îro Erdogan vî tiştî dibêje. Dibêje ki ji bo Kurd û Kurdistanî negîjin armanca xwe were neyarê me Kurd e em bihev bikin. Mena xwe ev e. Yani evana berê tif kirin îro ji bo Kurd nebin statûkî siyasî wî tifa xwe jî balêz dikin. Yani tifa xwe jî diqurtînin. Mesela wan siyasetekî em bêjin rastî, em bêjin durustî, gora bi silmanîtî jî minin. Dibêje ji bo armanca me çi îcab bike em amade ne. Armanca wan çi ne? Dibêje em îrada Kurd û Kurdistaniya ji ortê rakin. İşte bi Esad re jî hevdîtin ebûn. Heyan ha Esad neyarûn. Îro dost. Çima? Ji bo tinebûna îrada Rojava. Yani ji Esad re dibê were ez û tu berê me neyartî kir. Lê nehewce. Were ez û tu li hemberê neyarekî bibin yek. Ama ew vî tiştî nizane. Rojhilata navîn da êdî Kurd jî û Kurdistanî jî û dinya jî ne wekberê ye. Êdî herkes zane ki Erdogan û polîtîkaya wî jî di rojhilata navîn da pêş naçe. Ji ber wî Erdogan êdî her tewr xirabî nebaşî dike. Ana ev devlet nebûn ki ji bo vî şerî bidomîne her ciyê xwe firot. Ana dibêje em axekî piçûk jî nadin nekî. Lê em bipirsin ev 22 sala da Erdogan ji bo vî şerî bidomîne ciyêke nefirotma êdî perê reş, narkotîk her tiştî kirin. Lê dîsa tinebûna Kurdan û Kurdistaniya nikarin bikin. Kurd
ایرو لجیهان دا و لروجرات نابین دا هیویکی مزنه اردوغان و ذهنیت آفر وی هیوی جبوی خواه آلوزی و ناکوکی و تحریکه بینه دبیجه اگر از هیوی خود به از بقدم جبوی که از بقدم لازمه از هیوی جورته راکم işte جبوی کردان هم خواه ام gerekli lazime hemû Kurdistanî bifirtin. Azadiya Kurdistanî, azadiya Rojhilata Navî de. Azadiya Kurdistanî qedandina sistema dîktatoriyê ye. û dagirkerî sistema wî qedandina wî ye. Êdî di sed sala bîst û yekî da zîhniyeta dîktatorî û Türk İslam ji insanetî ra ne çare? Çare çi ye? Azadiya gelane, azadiya nasnamaye, azadiya olaye. Barez Demirbaş, eger gerînەوە دۆخی سیاسی تورکیا دەست خۆش لە ڕاپرسیەکانی ئەم دوایەیە لە باکووری کوردستان و لە تورکیا جێپە پارتی یەکەمەوە لە هەڵبژاردننی سیوێکی ئادارە ئیساڵیژی لە هەڵبژاردننی شارەوانیەکان جێپە بۆ پارتی یەکەم لە سەراستی تورکیا ئەگەر لە هەڵبژاردننی ئایندەدا هەڵبژاردننی پەرلەمانی بێگومان لەگەڵ سەرۆکایەتی ئەگەر جێپە لە تورکیا دەسەڵات بگرێتە سەر پێت وایە تێڕوانینی جێپە بۆ بەتایبەتی لەسەر پرسگری کورد باشتر دەبێت پێدە تێڕوانینێکی ئیجابیترە بێ وەک لە ئاک پارتی یاخود لێ ئەز هیچ شتێ بێژم لە تورکیەدا سیستەم ji bo tênebûna azadiya Kurdan cana tên berhevdû. Em hişyarbûnê dixwaze ji CHP re bêjin. CHP nevekî payenda vî sîstema dagirker. Yani eger CHP aqil û mantık difikire, mirovahiyê difikire, pêşketina em bêjin Tirkiye jî difikire, rêkî tenî heye. Azadiya Kurdistaniya bevre kabul bike. Êdî demokrasiya Tirkiye riya pirsgirêka çareseriya Kurd bike. Ji bo wî hişyarbûn lazim e. CHP ji bo polîtîkaya AKP gerek êdî rêve neke. Ev sîstema dagirker, ev sîstema dîktatoriyê ji bo wî jî problem e. İro li Hekarî, li Wanê, li Amedê eger qeyyûm bêhavêtin, ti qeyyûm babêjin İstanbolê jî. Bila CHP diya zanîne. Eger vê lîstika AKP û ew jî bi polîtîkaya AKP vî şerî tevlî bibe, te ew jî biqede. Gava CHP piştgiriya aşîtî û azadî û demokrasiyê bike, ti pêş keve. Ama ew jî bibe polîtîkaya vî nîjadperestiyê û vî fundamentalîst İslam, te ew jî biqede. Ji ber wî em hîç tiştî dibêjin ki bi Kurdara riya azadiyê, riya aşîtiyê, riya wekeviyê da bimeşe, te ew serkeve. Ev hilbijartin ya nîşanda. Ama em dibînin ki polîtîkayê wan da jî xeletî hene. Banga me ev e. Özgür Özel ve Esad'la haber verir. Ji bo programa veya politikaya Erdoğan ji bo dagirkirina Rojava ne be vasıte, ne be araç, ne be pir. Eger dibe pir, beraber de pira aşitiye, pira vekheviye, pira şer kadandine be. Yani ji Esad ra û ji Erdoğan ra vî tiştî bêje. We şer kir, we tinebûna Kurd û Kurdistanî kir, we honda kir. Em dixwazin êdî, em rolî kirin ji bo aşîtî û aramî wekheviyê em xeber bin. Gerek lazim e Özgür Özel bibe pira vî tiştî. Lê dixwazim bangewaziyê xwe hemû Kurdistaniya ra jî bikin. Deva li hemberê dagirkeriya Kurdistanê seknekî dîrokî, seknekî Kurdistanî ye. Em ya zanibin, Kurd baş û xirab tune ji bo wî. Kurdên herî baş, Kurdê mirî ye. Yani
ئەم بانگەوازیە بەژی قەدەپێرە ژیانەکێرە ژی پەکەکێرە و ژی هەموو پارتی و سازی و ڕۆنەکبیر و ئۆڵداران هەموو دکن ئەم دەبێژن وەرن لە هەمبەرێ بۆم پۆلیتیکای ببن یەک پۆلیتیکا داگرکێران دەستەکردن تێ دیرۆکە کوردستانێدا ئەنیامێدا وەک نویسێکی ڕەش بە کیریا بکە تنەبیێوان یعنی زارۆکێوان توی حەسابی جوان بپرسن ئەم کی غەلەتیێدا ئێستا ئەم دوێژن وەرن ji غەلەتیێ خلاص بن و پشت بدن هەردوو بانگا من پێشمەرگە پێشمەرگە بلا بگێریلادا لە هەمبەرێ داگرکەریە شەر بکە ئەن هەندێکترین پشتگیری نەکەزی لازمە سەکنێکی نوتر بکە پشتگیریە داگرکەرە نەکە و ئەس هێویدارم تنەکەژی gelê başûr gelê rojava gelê rojelat û gelê bakur hemû tev mir bidin destê hevdû em seknekî dîrokî deynin li hemberê dagirkeran em seknekî Kurdistanî deynin êdî welatê me azad be em xilas bibin em ê rojelata navîn da jî xilas bikin û azadiyê pêş bikin banga me herî girîng ev e em rûpelê dîrokê da rûpelekî zerîn deynin navê wî jî yekîtiye navê wî jî qewtandina dagirkeran e kî piştgiriya dagirkeran bike dixwazî şexs dixwazî partî dixwazî rêxistin dixwazî eşîr dixwazî ol ya jî mezheb kî dibera be bila zanibekî di rûpela dîrokê da rûpelekî reş e ev reşbûn nelayixê wan e بەڕێز دەمیر باش سپاس بۆ بەشداریکردان لەم گفتوگۆیە سلااو ڕێز و ji hemû Kurdistaniya taybetî te azadiya Kurdistan birsîne tifaq yekîtî sertifikatên û azadî Kurd û Kurdistaniya ye dest xۆş دەست خۆش بەڵێ بینێرانی زووم سپاس لەگەڵمان نابوون هەر شاد بن